Hewalê te ye çi hatiye serê te tevî jî min re bêje. Xwedê destê xwe nadime te hema derdê xwe ji min re bêje. Jê re dibêje dibê wela babê min ez keça Xoce Elî bûm. Babê min çûbû hecê ez û birayê xwe hatine me rê wan dakiriye diroma xwe tevî jê re dibêje. Eynî şeva te ez dîtî ez û birayê xwe ser heve winda bûne. He. Ê temam. Dibê ve ve ço saleke li ba te me kesî ne li min pirsî û ez nizanim memleketê min ku dere min ji bîr kir. Nabêjî. Bêjî çima kesî pirsa min nekiriye, kes min negere ew jî nebêje filan derê me. Ê Şêxê Ereba gazî diya xwe dike diya dê were. Dê diçe dibê Bismillah Rehman Rehîm ev qîza delal ji ku ve hatiye vê dê? Dibê ya dê ve saleke ev keçelok li bay me em em bêjine keçelok. Qaza kur jî lê dimeyzênê. Heta qaza min jî ketiye vî halî. Dibê keça min çi hewalê te? Dibê ya dê çixwe çi bê ji min re gotiye lê here pey mala ez ê vê qîskê li xwe merkim. De nekê tu berdoş merdoş e. Diçê pey mala, mala tênê qîskê li xwe mer dikê te qebûl kir jin û mêratî belê mer lê mer dikê û mala di mala jî qîskê wextê dibînî vê qîza xweşik û delal te ji ku anî? Vêya Eyşê we çi ye? Ev zû de dergistiya min e, min şiyandiye min aniye. Nabêje ev keçelek bû ev qazvanek bû. Di roj tê ve diçin, hişê keçikê têne serê wê, wê min çixwalî serê xwe kir, min çû mêr kir. Siba mala bavê min pê bi hesin wê me me qey te xwe negirt heta min te bibînin. Keçik ji hew pê ve xeber nade. Çibû ji te Û keçik ker û lal bû, keçik xeber nade. Dibê Xwedê Teala wilo kir evê qîskê Xwedê hemil bû, Xwedê Teala di kur danê. Yek guharkî zêr guhê wî de, yek jî pelkê zêr porayî ve serê ehniyayî ve ne. Navê yekî kire Gulî Zêrîn, yek kire Guhar Zêrîn. Ev keçika bêguneh wilo ser wan da kirin. Xwedê Teala wilo xatirê vê qîskê girt hejê kir. Wextê Xwedê da guharê zêr guhê wî de û gulîkayî ve jî dîsê pelkê zêr pê ve ne. Dibê her du wextê ev xeber hew xeber dide heta her du zarok pey hev têne xênî ew jî wilo li devê deriyê hewşê li wa disekinê li wa dimeyzênê şêx jî li balkonê li jorê ye li qeta jorê ye li jîna xwe dimeyzênê dibe hey maşallah ji Xwedê re keçik dibe yek jê yek jê bejna bejna gulî zêrîn bejna xalê wî ye rêveçûna wî jî rêveçûna kalkê wî ye. Yê guhar zêrîn. He, mêrik bê ya Rebî şikir pîreka min xeber da, bila tiştekî min li dinyayê tune bê. Çêbalê te got çi hermet, dibe yek jê tu nabînî guhar zêrînê min rêveçûna kalkê wî ye û gulî zêrînê min jî bejnayî bejna xalê wî ye. Divê keçek hermet ez ê te bi mala bavê te. Divê wela tu min bibî baş e. Radibê ser xwe. Dişênê pay axa maxayê gund dibê heyra ez dixwazim e ez pîreka xwe me mala bavê wê ê dibê me min pîreka xwe revandiye. Nabêjê wenda bû dibê min revandiye. Ê dibê te wela min te bi xwe re nabim te bi nehewdî bikujê bavê madem zilamekî axa ye û û her tiştê bavê kar û bare û xwe kiriye vêga xulam û xizmetçî wî hene. Nade zilama pê re dişênê axayê gund jî diçê. Axa jî wextê keçikê dibînê axa jî timî li keçikê xira dibê. Keçik hingî xweşike çadira keçikê baş qeye xulama jî xwe xulam nû hûn ê nobetê hûn şevekî denakinewin hûn ê nobetê li Çadira pîreka min bigirin xwarin û çawê û filanê hûn ê deynin ber. Kêliya hûn gihatine wê derê cewabekî ji me re bişênin wextê min qebûl bikin ez ê werim. Diçê hê nîvê rê de pênc xulama dişênê bê ew belke belke pîreke zirtê mala bavê xwe dabê. Belke vêga xwarin tune bê bidine me jî hûn vegerin. Heta dibê êvar, êvarî wa 50 dî jî dizîvirîne dibê ez ê wê tenê bim herim. Newin heyra belke duruma a ne xweş bê. Pîrekên ji xwe re xweş dikin filan bêvan. Bînê ew mêrkê axa. Êvarî axa dibêje keçikê li dora keçikê dizîvirê dibêje tê çi bikî? Derdê te çi ye? Çima tu li dora min zîvirî? Dibê wela kêfa min ji te re tê. Me heme Xwedê tu dayî şêx tenê. Dibê bira bela xwe ji min veke, ez pîreke darê şikestî me, dilê min şikestiye, alî min ve newe. Ê dibê wela tu îşev xilas nabî. Rabbê se xwe destê keçikê dibê wela tu tu weke min nekî ez ê serê gulî zêrîn jê kim. Dibê jê ke. Serê gulîn jêrî zêrîn jê dikê. Keçik jî kê rajê kêrê porkayî jê dikê dikê berîka xwe de tevlî zêrê wî. Û axê dikolê kurkê xwe dêxê tê de dibê nîvê şevê carekî diçê bin çadira wê. Divê bela xwe ji min veke bira. Dilê min şikestiye, dilê min bi kul e, bela xwe ji min veke. Dorê tê û diçê, divê wela zê serê guhar zêrîn jê ke. Serê guhar zêrîn jî jê dike. Di xewa şêrîn de. Keçike radijê guharê wî ji guhê dike, dike berîka xwe. Divê kurik radizênê, çi dibe, wî jî di rex birayê wî de dixe Bin axê de û xweliyê digirê ser wa û tê destê jinkê girê didê bê be bo berî sibehê herme deyneke. Keçik dibêjê te destê min girê daye ka ez ê herim nexwe destmêjekî bigirim. Şelî tê tavêjê destê keçikê û lingê keçikê misîn dixê desta de dûr diçê. Keçik jî heta û şelî teye dûr diçê. Berê bilka misîn didê erdê, dibê şirşira avê ew ji xwe dibê destmêj digirê û de lingê xwe vedikê haha. Û di wî çiyayê de xwe diberdê ne li kevira, ne li dara, ne li deviya nasekinî. Heta diçê binê niwalê. Heta wilo mêrik jî a didê şelîtê, misîn dibê xir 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 tê balê. Misîn tê balê diçê ve çûye. Ê ji wê dê dizîvirê tê malê. Dibêjê şêxê ereba dibê te nego yeka qereçiye çû gihate konê qereçiye û lê de çû. Her du zarê te jî birin çû. Şêxê ereba jî deynakê dibê welayê hewalek tê de heye. Ev keçike heqa bi terbiye, bi edeb, salekî ma mala min bi xwe re xwe nîşa diya min e kir. Ev pîlanek tê de heye, ez ê jî li pey herim. Şahzade bergirtin Neyse xilas nebe. Ez ê herim xwe dewam bikim. Divê rabû ser xwe keçik çû heta bo serê şevaqê gihate aşê mala bavê xwe. Çû ba qeraj li porayê mab de mayê bi dar û deviya ve pêxwas e, cilê wê li kelema ketine, cilê wê qetiyane. Dibêje quwet bê ji te re, erê wela kerem ke xwe min xêr e, bê Xwedê ji te razî bê. Xwedê dilê min ji nêza êşiya. Parçek nan. Qeraj dibêje ka vir ve were. Ramûsanekî bide min, ez ê nan bime te. Tif dike ser û çavê wî ji aj derdikeve diçe. Diçe, diçe ba golikvan. Quwet bê ji te re, erê wela xwe hem ser çavatî. Bê Xwedê ji te raz bê parçek nan bîm, Xwedê ez wexta bailmî ji min. Ne dibê ka kerem ke were ramûsanekî bide min vê çolê, li ber vê tafika xweş. Tif dike wî jî dibê naleta şeytan we werê, hûn çi însan in. Diçê ba şivan, navê şivanê wa Eliya. Wa pas daye bêrî, pas de doşê. Bi selamu aleykum. Elî quwet bê ji te re, aleykume selam ser çava. Elî serê xwe ji bin mêşinê radikê. Yeke porayê qijo mijo, pêxwas. Keçê xwe bi tişt ku navê min nas dikî. Dibê ka were gezek nan bide. Me me ro Tirkiyê nan û panî li wir e bixwe. Tu şîr bixwe ez ê tasek şîr jî ji te re bênim. Dibê tasek şîr jî bêne ji min re. Çê ber Tirkiyê nan datînê, nan maç dikê datînê ser serê xwe dibê diya me ev nan çêkiriye. Keyfa wê tê nan û panîrê xwe dixwe ew jî taskek şîr tê datînê berê diçê bêriya xwe didoşê şîrê xwe li kerê dikê û kurkê wî li paya dişênê malê. Tê ew ji hingî wasita heye şebikiya.